Şeva xweş temaşevanê hêja û îro bernameya me Dengê Dîrok Çanda Kurdî de û ez ê li ser rewşa dawî ya Kurdistanê û lîstikên nû li ser Kurdan li Bakura Kurdistanê tên lîstin ji we re pêşkêş bikim. Berî ku ez derbasê bernameya xwe bibim ez çend tiştên girîng ên dîroka Kurdistanê û rojane ji temaşevanê me hêja re we dibêjim. Belê û Komara Kurdistanê û 78 sal berê roja 22 Kanûna Paşînê em jî bêjin Çileyê 1946 an de li meydana Çarçirayê ya Muhabetê bi serokatiya Pêşewa Qazî Muhemed hat damezrandin. Rêveberiya Komara Kurdistanê ji 12 mazereta pêk dihat. Pêşewa Qazî Muhemed Serokkomar û Mela Mistefa Barzanî li serekanê Artêşa Komara Kurdistanê bû. Komara Kurdistanê her çiqas hilweşiya jî li bandorekê mezin û li ser Kurdan hişt. Bandora ku li ser Kurdan hişt li dawî û baweriyê de bû ku rojekê wê tekez bibin xwedî dewlet. Em wê baweriyê danin. Bila rihê damezranê komarê û hemû şehîdên Kurdistanê û şad bin. Dîsa kedkarê Kurd û bi rûmet Pêşrev Dizayî û malbata wê meha Çileyê de bûne armanca erîşa terorîst ya Dewleta Îslamî ya barbar a Îranê. Di wê erîşa hovane de li Îranê de Pêşrew Dizayî û zarokê wê hatin qetilkirin. Ew erîşên dewleta barbar a Îranê û serokên wê yê îslamîst û terorîst ên faşîst bi tundî şermezar dikin. Ew erîşa Îranê li aliyê gelek dewlet û Kurdên cîhanê û hat şermezarkirin û protestokirin. Erîşa Supaya Pasdaran a Îranê ya Hewlêrê li Kurdistanê hat şermezarkirin. Kesên ku beşdarî xwepêşandanê bûn ji bilî wêneyên qurbaniyan pankartên xwe nivîsandin, Hûn dikarin me bikujin, lê hîn nikarin teslîm bigirin. Paşê dîsa nivîsandin, Kuştina jin û zarokan tiştekî ku mirov pê îftihar bike nîne. Wekirin. Lê mixabin û Süleymaniye zêde deng û li hemberê destdirêjaya Îranê û dernexist biborin ew jî tiştekê nebaş bû. Bernameya me îro du mêvanê me yê girîng hene. Siyasetmedar û nivîskarê hêja û Şîlan Yaşar Xanim û dîsa mêvanê me yê hêja û rewşenbîr, siyasetmedar û kolumnîstê Kurd Birêz Şehmûd Ozengîn bi ramanên xwe yên giranbuha di qada mijara me de bikin nîşan. Bi hûn xêr hatine û bernameya me Şilan Xanim û Şehmûs. Spas dikim nav xêrê de bim silav û rêz ji we re. Zor spas. Piştê wê terora dewleta Îranê dengê nû cîhanê derketin. Endamê Kongreya Amerîkayê Ana Paulînayê ji Rûdawê ragihand ku divê Amerîka serxebûna Kurdistanê nas bike. Endamê Kongreya Amerîka Ana Paulînayê ji rûçegihanê Rûdawê Diyar Kurd re got, Ji ber ku Kurdan piştdarî da me divê em tiştekî bibêjin. Bêdengiya me pirsgirêk e. Em piştnaviya wegera hêzên me dikin lê me soz daye Kurdan û divê em wê karê bi awayekî rast bikin. Li vir pirsgirêkeke girîng heye bi rastî Amerîka soz daye Kurdan lê heta niha pêk neaniye. Dîsa Amerîkayê dosyayê Patriot ji bo parastina esmanê esmanê Kurdistanê û Kurdistanê Iraqê kir û û aliyê Serokê Amerîkayê Joe Biden hat imzakirin. Her çend hinekê direng be jî danîna Patriot ji bo parastina esmanê li Başûra Kurdistanê û gavekî baş e. Xoyaya hawa û yê haya rêya giştî ya cîhanê û qatiyema Kurdan li Îranê ji ber. Operasyona Gaza û Îsraîlê û piştê şerê Rûsya û Ukraynayê û rastî û dengê lawaz derkevin. Neteweyên Yekbûyî û Yekîtiya Ewropayê ji dengê lawaz şama gotî derkeve. Ji çend xeynê çend Kurdên diasporayê kes zêde xemê ji wê pirsê nagire. Îslamiyên terorîst ên Iraqê ku Îran piştgirî dide wan her roj bi mûşekan Başûra Kurdistanê bombebaran dikin. Bi taybetî ji xebata hevpar a Îranê û Tirkiyê û hevkariya dewletên Sûriye û Iraqê ji bo jinavbirîna destkeftiyên Kurdan û hewldanan dewleta Kurdistanê ya federal dixwazin û xira bikin hilweşînin. Îro em ji vê mêvanê xwe re yên hêjara li ser bersîva wê pirsê bigerin. Em ê mijara mijarê da pirsa xwe ya yekem bidin Şînan Xanimê. Belê Şînan Xanim pirsa min ew e Îran ji Rojhilata Navîn û Başûra Kurdistanê çi dixwaze? An jî armanca wê çi ye? Kerem ke. Valla çi dixwaze? Her tişt dixwaze. Bê sınır. Sınır tune ye. Ev 81 Tude ev komünist organizasyonu gelek mezin bû Tude. Navreste navîn Tude mezintirin komünist partiya komünist bû. Û gelê Xumeyni rêketin. Rêketin û Kurd îspiyon dikirin. Gelek Kurd kuştin û ev kirdin. Yani piştî îspiyonî gelek serê Kurd xwendin. Û paşê gelê Xumeyni salek gelê baş gelek baş bûbû. Û daviyê de Xumeyni got komünizm ji ber bin. Yani ev kesa bêsınırın, ev hiç kabul nekirin. Ev kesa Sovyetî beyneyen gelek baş bû û alakayı baştirîn iş çêdikin. Yani tey bire bire ve yan Amerika û İngilizî yani Sovyet. Du alternatif hebû. Eğer yek alternatif kabul neke yine tu peşorice tu tune Axir kabul nekirin. Kabul nekirin hafte salî Kiyanur ev mesulê tu de idam kira. Hafte salî idam kira. Û taban ne avetane ev partiye merkez partiye ev kurmay avan avana jî idam kira. Yani sınır tune ye. Te kabul bike texazı yaban xılas nabe. Yani canê me dixwazin. Jiyanê me, zarê me. Yani hemû tişt dixwazin. Û ev kete berê de pista bu Kurdeken ke ev bike. Yani beşek ev dide. Li Fransa nişetin gelê Doktor Kasım jî hev dîtibûn. Û pirçta bû ku ev bo Kurdeken ev dikîn û qazancî ve dibe û Kurd hakkı Kurd heye ki ev bike. Yani şerike hükümet bibe. Gelek baş ev pista bû. Lê kingê hat ev meydanê azadî pişman bû. Ku hemû men Müslümanî, hemû men birayê İslamî. Eğer gelê min şer nekin gelê Saddam hûn kafirin. Fetva da. Rast e. Peştir gelê Doktor Kasım bû müzakere kir. Paşê gelê Şeyh İzzettin gelê Şeyh İzzettin qiseyê xweş kiribû Şeyh İzzettin. Got berê İslam Kurd hebû. Aîdet tiştek din e, îman û dîn tiştek din e. Dîsa jî kabul nekir û hêrişî Kurdeken kir. Zor yani etik, moral aman aman nizanin. Sınır tune ye. Yani ev kesa vahşi. Min li jiyanim tu carî min nedît. Min zindanê Tirkiyeyê jî dîtin. Li Şeq sê sal pêşmerge bûm. Heftey carek ev dihat. Yani piştî 83 me derbasî ew bûn. Hemû ev komela û Partî Demokrat me çûn Başûr. Li Başûr dîsa bernade. Hefte carek gulebaran. Hefte carek Tirkiye dihat. Hefte carek Îran, Sûriye yani zatî Saddam her tim dihat. Tu carî rahat nehiştin Kurd. Ev şerê Îran û Iraq dest pê kir dîsa hêrişî Kurd dikirin. Yek gund di navê vê karnê bû. Hêrişî ew gunda kirin hemû mindal ew zarok kuştin. Hîn tune ya sinir bê sinir. Etîk, moral, aman nizanin. Û xarin, peşmerge xarin çêdikir li çiya. Nav û xarin jahir. Heşt peşmerge ber çavê me mir. Me jî em jî li îzgê bûn yanî piştî 5 deqe me ev derbas bû hemû mirin. Peşmerge kuşt li xarinê peşmerge jahir dikir. Û dîdî 84 hejmarê peşmerge kemtir kirin ev Doktor Qasimlo û Mam Celal bi hev re ev biryar dan bi hev re ev bikin peşmerge bi hev re hereket bikin û hejmarê peşmerge kem kirin em hatin Rojhelat Rojava û takriben 8 meh em li Rojava mayîn û gehîştin Swêd ev cîranê min Hasan Gazi jine Hasan Gazi çûbû bo hîn sefer posta hatiye jina vî posta vekir takiye posta takiye jina vî mir yani insan direve dîsa İran bernede û paşê Doktor Qasimlo û yek li Danimarka li Danimarka Kurdî hîn Fernand derî vedike teqe dikin dikujin. û Şerefkendê profesorê kimya bû. Yani vizyoner, karbaz, durbin kî heye kuştin li Ewropa. Yani diravê dîsa nehatî. Yani İran sınır tune ye her tiştek dixwaze. Aha bere du sal karbaz li Hewlêr kuştin. Du sal derbas bû hefte çûyûn dîsa yek kerbaz kuştin. Ev dibêje li İran genceken İran dike dibêjin Mossad, ajanı Mossad'a. Li Hewlêr Kurd dikuje ajanı Mossad'e. Yani ev kese ev xeterî mezin yani dijmin gelek gelek bêsınur û vahşî vahşet e. Bes ev tiştek heye ki ev Şah Rıza Pehlevi ev li Mısır ev hîn bû sürgün bû ev nefî kira bû ev çi bû hîn Mısır. Li Mısır ev gotî bû got ev îşê du se melle nine. Ev dîşê du se melle nine û defterdara min mesul Xumeyni ye. Yani dinerin mesela Vezirê Derve İran ev dibêje. Dibêje mesela navê van jî dide mesela li Bahreyn El Eşta ev tanzîmê hîne. Yani îsta tanzîm girdi girdine uydu aktör. Ev kesa aktörê heye mesela li hîn İsrail Hamas li hîn Filistin Hamas Lübnan Hizbullah li hîn Afganistan Taliban û sê organizasyon din heye. Yani 11 devlet yekem ke heşta nune 980 yekem hîn mektebê Caferi li Pakistan. Mektebê Caferi li Pakistan vekir. Li hefta no. Hat Xumeynî destê ev kir wekî mar ne wekî ahtapot li Pakistan mekteb vekir. Hindistan li hîn 11 devlet ev mezhep mekteb mezhep vekir. Yani ev jî min bawer nakim ke Amerîka û İngiltere ev İngiliz hêjdavan tune bû. Valla ev îşte duse melle nine. Ev liberal İslam wekî ahtapot îcaze dan Xumeynî. Xumeynî 11 devlet ev kiriye, işgal kiriye. Irak li parlamento nayê li Kurd hîne bike. Li parlamento niyaz xwe bêjin. Kurd felç bûye. Ya flama bûye Kurd. Heşti Şabi. Heşti Şabi hemû istihbarat û hemû ev 26 karakolê İran heye li Kurdistan. Türkiye hat Süleymanî taka kir. 25 kes kuşt Türkiye. Yani dijminê ev kese kuvvet û vahşî li dünya tune ye. Yani her tişte bê her tiştek dixwazin. Valla min dirêj de min çar parçeyê Kurdistan geriye me min bire hakê Şeyhmus hil nedim bire. Baş e? Bale. Zor spas. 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 Belê kek Şeyhmus ser ve çi hin tu çi fikirin derê nêwe çi ne hin çi dibêjin ser vê? Niha Rojhilata Navîn bûye girêkek agir û berjevendiyên gelek miletan û gelek dewletan jî xistiye bin bandorek xirab. Û ev serkêşê vê bandora xirab jî Îran bi xwe ye û Tirkiye jî Îranê dişopîne. Ew jî hêdî hêdî mîna Îranê dixwaze ji xwe re hêzên çekdarî yên îslamîst peyda bike û ji bo berjevendiyê xwe bi kar bîne. Wekû Şîlan Xanim jî got seranserê Rojhilata Navîn bi dehan rêxistinên terorê û hêzên wekaletê hatinin avakirin û di xizmeta stratejiya Îranê de kar dikin. Yani ji Hûsiyan bigire heta Hizbullah û Hamas û grûbên Haşdî Şabî û nava Sûrî qismên grûbên ku bi Tirkî girêdayî hêzên îslamîst vana hemû gişt wê stratejiyê de ji xizmeta Îranê re amade ne. Îran di Rojhilata Navîn de gihayê astek ku pêşiya Îranê neyê girtin û gelek dewletên piçûk bê parastin, milletên bê parastin wê li ber linga herin. Wê bibin hedefê van hêzên terorê. Yek ji van milletan jî milletê Kurd bi xwe ye. Di wir de armanca Tirkiye û Îranê destkeftinên milletê Kurd di herêmê de ji bo ku Kurd destkeftinên xwe bi pêş nexînin û nebin xwedî dewlet bingeha xurtbûnê û fersetên xurtbûnê wek derfet bi dest nexînin her pêşiyê digirin, dorpêç dikin û êrîş dikin. Van êrîşên dawî ku hatin ser Başûrê Kurdistanê, ser Hewlêrê jî yek ji wan bûn. Hûn wê were bîra we berî sê çar meha mala karsazekî din hat bombekirin. Lê ew roj şansê wî hebû ew ne li mal bû. Ji kuştinê rizgar bûn. Lê vê carê karsazekî me yê gelekî hêja ku xizmetên wî pir mezin ji milletê Kurd re dimeşiya ew bû hedef. Di vir de divê em tiştekî rast bixwînin ku Îran dînamîkên Kurdistanê hedef digire. Ji ber ku di her welatî de borjuwaziyê wî milletî. Dînamîkên wî miletî nin ê ku milet dike dewlet borjuwaziyê millî ye. Îran vêna hedef digire, divê Kurd vêna rast bixwînin û li gor wê helwesta xwe deynin, yek jê ev e. Ya din mesela Kurdayî di orta vê guloka agir de wê çawa xwe biparêzin û wê kîjan stratejiyê de cî bigirin ku bikaribin derbên hîn mezintir nexwin. Ev ya pirsek pir girîng ji Kurda re. Em gihanî wê astê. Lê mixabin li Başûrê Kurdistanê heta niha ew helwesta netewî hevgirtî nehatiye danîn. Her tişt li ser pişta li ser navê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser navê PDK dimeşe. Têkiliyên YNK'yî bi Îranê re gelek tişta dixe bin bandorek xerab û PKK jî kê di wir de mil dayî wê bandora xerab û di wir de tev digere. Hazir aniha li ser sahê Îran dixwaze PKK û YNK li dij Herêma Kurdistanê bi kar bîne û û derbên hîn mezintir lêxîne. Lê YNK wê çiqasî di vê wê vê tehlîkê bide ber çavê xwe û di nav vê stratejiyê de cî bigire hîn ne diyar e. Ji ber ku wendakirina Partî Demokratî Kurdistan, wendakirina hikûmeta Kurdistan li Kurdistanê wendakirina her kesî ye. Vê ya divê baş bê xwendin. Ez hêvî dikim ku wê YNK vê tehlîkê bibîne û li gor wê wê helwesta xwe û têkiliyên xwe di ber çava derbas bike. Mesela din dimîne têkiliyên Kurdan û navnetewî. Têkiliyên Kurdan û navnetewî yek hêzên hevpeymanan in, nêzîk 67 68 dewlet di nav wê hêzê de cî girtin in. Beşek ji wan di Kurdistanê de pêşmerga perwerde dikin û li Iraqê bi xwe jî ev bi hêz henin. Û hêza din Amerîka bi xwe ye. Amerîka hem li Kurdistanê û hem jî li Iraqê heye. Îran aniha ew zextek pir mezin dayî ser Iraqê ku hêzên hevpeymanan û Amerîka ji Iraqê derxîne. Ev tê mana ku dixwaze Kurda bê parastin bihêle. Di qada dîplomasiyê de jî Kurda tenê bihêle ku wek loqmayek rehet bê daqurtandin û ew bibe. Dewleta Iraqê nikare axa xwe biparêze. Hem êrîşên Tirkiyeyê ku tên ser axa Kurdistanê ji ber ku Kurdistan jî beşek ji Iraqê tê hesibandin di qada navnetewî de û hem jî êrîşê Îranê tên ser Kurdistanê û ji nava Heşdê Şabî jî kê hinek grûp hene li ser navê Îranê tevdigerin û êrîşa tînin ser Kurdistanê û heta aniha Iraq li hember vana ew helwestik ku em dixwazin ku Kurdistanê garantî bike û parastina Kurdistanê bigire ser xwe derneketiye holê. Her tim tenê bi çend daxuyaniyên dîplomatîk guftûgo dikin û di ser derbas dibin. Ev jî tê mana çi? Ev jî tê mana ku ku Iraq nikare Kurdistanê biparêze, nikare xwedî li parastina berjewendiyên miletê Kurd derkeve. Wexta ku Amerîka herêmê terk bike tehlîka pir mezin ji Kurda re derdikeve holê. Ev tişt di guftûgoyê de ye danûstendin li ser vê dimeşin. Civîn navbera Iraqê û Amerîka de û hêzên hevpeymana de henin û wê Amerîka vêya qebûl bike neke tiştekî ne zelal e. Ne zelal e. Em dikarin bêjin gerek qebûl neke, gerek qebûl neke û gerek ji herêmê dernekeve. Wexta ji Iraqê derkeve jî kê dikare were Kurdistanê bi cî bibe. Ev wê mumkin bi ne mumkin bi ne diyar e. Lê hinek tevgerên herêmî henin wexta em wan bînin ber çava di herêmê de û di qada navnetewî de li ser herêmê biryarê ku tên stendin em dikarin sinyalek din bigirin ku dinya di Rojhilata Navîn de xwe amadeyî şerekî mezin dike. Ew tê ber çava. Di Kraliyeta Ereba de Amerîka berî 15 sala çekên atomê û ên nukleer ji wir derxistibûn. Anha Amerîka dîsa biryar da wê çekên nukleer bîne di Kraliyeta Ereba de bi cî bike. Ev ya işareteke. Berî du roja Yekîtiya Ewropa wezaretên derve civînek çêkirin ser esasên asayîşa Ewropa. Di wê civînê de biryar hat stendin ku di wê di kendava ewê de di kendava Behra Sor de û Behra Yêmenê de wê hemû hêzên çekdarî daxînin wê kendavê û berjevendiyên dinyayê ticaretê wê biparêzin. Ji ber ku di wê kendavê de 18% ticareta dinyayê di wir derbas dibe û aniha di bin bandora Hûsya de û bi ewa Îranê bi biryara Îranê ew di bin tehlîkek mezin de ye. Dinya vêna qebûl nake mecbûr e wan berjevendiyê xwe li wir biparêzin. Kanala Siwêş û ew kendava Behra Sor di wir de berjevendiyên Çînê jî ketinin bin tehlîkê. Aniha Çîn di Kanala Siwêşê de 42% ticareta xwe wenda kiriye. Pêşî lê hatiye girtin û berî du roja bi zimanekî dîplomatîk ji Îranê re daxuyanî da û got eger ku tu vêna dewam bike wê ticareta min û te jî bi dawî were. Ev jî tehdîdik bû hat ser Îranê. Êrîşa ku hat ser Hevlêrê û Başûrê Kurdistanê dîplomasiya ku meşand di wir de jî dîplomasiyek sert li hember Îranê hat berhevkirin. Kurda di wê asasê de di Davosê de gelek têkiliyê girîng meşandin û gelek daxuyaniyê dewleta derketin holê ku em van êrîşên Îranê yê ku tînin ser Kurdistanê em qebûl nakin ne ji qebûlkirinê jî. Ev jî tehdîda di Rojhilata Navîn de ku çi qeys mezin e derdixîne ber me. Wek ku we jî anî ziman Kongra Amerîka gelek tepkiyên di cî didan. Hem li ser esasên têkiliyên stratejîk yên Amerîka û Kurdan di dema DAIŞ de û piştî DAIŞ jî û hem jî aniha rewşa wan ku di bin êrîşên Îranê û tehdîdên Îranê de nin, Amerîka divê erkê xwe bînî cî. Di vir de nuqtên pir girîng anîn ziman. Hem avakirina dewletê Kurd û hem şemsiyek parêzer ku li ser Kurdistanê bê avakirin ew hatin binavkirin. Ji endamên kongrê ev deng derketin. Biden dosya patriotayî ku bînin li Kurdistanê bi cî bikin îmze kiriye û niha di hundirê sê meha de teslîmî Komisyona Pîlankirinê bûye. Di hundirê sê meha de divê bînin û li Herêma Kurdistanê û qismê Iraqê bi cî bikin. Ka îca ev danûstendinên Amerîkayî bi Iraqê re ku Iraq dixwaze Amerîka ji wir derkeve û wê çi encamê bidin ku pêşiya van tiştan neyê girtin, van têkiliyan neyê girtin û Amerîka hîn bêhtir di herêmê de bi cî bibe û bikaribe hevpeymanên xwe nî stratejîk biparêze, ev ya wê di rojên pêşiya me de belkî hinek hêlên wan zelal bibin. Lê tiştekî em dizanin ku hem Tirk û hem jî dewleta Îran ya Îslamîst bi van hêzên Îslamê ku wekaleta şer in û li ser navê Îranê di herêmê de şer dimeşînin, ew tehlîkak mezin ji miletê Kurd re. û ev dewletên dijminên Kurd û Kurdistanê ku naxwazin Kurd di herêmê de bibin xwedî destkeftinik ya jî bibin xwedî dewletik, wê van hêzan li hember Kurda bi kar bînin. Ev Kurd divê vêna rast bixwînin, baş bixwînin û li gor wê tedbîrê xwe bistînin. Ew luksa wan î ku perçe perçe bimînin û her kes berjevendiyê xwenî hizbî biparêzin, ew luks di destê wan de nemaye û wexta yek hêz winda bike wê hemû winda bikin. Divê ew rast bê xwendin û li gor wê Kurd xwe bi rêk û pêk bikin û siyaseta xwe navendî, merkezî bi hevpar bimeşînin. Rast e. Zor spas. Bi rastî ez jî dikarim xalekê bêjim. Hêzên Amerîkî bi fermana Serokê Amerîkayê li Iraqê û Kurdistanê baregehên wan terorîstan bombebaran dikin. Ji ber ku ew Amerîka û dete wan. Lê ez bêjim ew stratejiya şerê Amerîkayê û piçekê û şaş e. Ji ber ku dewletên Îran û Tirkiyê piştgiriyê komên terorîstên Iraqê û Sûriyê û Yemen û Lubnanê dikin, pêwîdî ye ku û Amerîka û Ewropa yan jî Ewropa em bêjin hemberê wan gavên dîplomasî tenê têrê nake gavê şer jî kê bavêjin yanî ewan gavê baş nevêjin û rastî û pirsgirêkekê mezin li vê bû Amerîkayê bû Ewropayê bû Kurdan jî derkewt. Zor spas. Belê û min tiştek biborîne min tiştek îleve dikim Amerîka baş dizane ev du sê sal e her başûr gulebaran dike Tirkiye. Amerîka û Îngilîzî nizanin gelek baş zor baş dizanin û çava xwe yan digirin yanî tu car ji halîkariyê Kurd nixwazin ke bikin. Yanî Dildarî nakin. Em em dîtin ev heşte 2002 ev piştî Saddam ev valiyê Amerîka ev îdare dikir hikûmet. Heşta digot hûn dîn birayî dîn in. Biratî, solîdarîte nezam çi nedixwestin ki ev bikin. Kurd yek gav pêş pêş biçe. Tu carî halîkerî nekin. Ha li Rojava ev berê sê sal çar sal îcazeyê her resmê Apo heye Abdullah Öcalan. 2017 Mesut Barzanî got Bira rojhela başûr û başûr û roj rojava yek bikin. Belê. Yekser ev gotin nabe. Û resmê Apo diyar e. Ev dibêje terorîst. Ev na terorîst nîne. YPG tiştek din e. Bi rastî min ev dijminî Amerîka li Kerkük me dît. Li Kerkük me dît Doktor Mesut Barzanî got Amerîka me firot. Yanî tu îstîfadeyê Amerîka û Îngilîz bo Kurd nayê. Menfaatê Kurd nabe. Min ditirsim ev du sê roj e ev îhbarê hîn Ewropa û Times Der Spiegel, Le Monde mesela ser bikin tirsa min ev e ku Cezayir ev 75 ev Şatul Arab ev tey bir ev e 75 Şatul Arab ev müzakereyê ev dikin û dîsa em rêyê çiya ji me re diyar bû. Ev du sê roj e hûn dibînin Cezayir dibe ev müzakere. Tirkiye li reîsê hat Tirkiye jî ya bi civîn kir. Û Îran Îran zatî Iraq zatî destê Îran e. Tirsa min ve ye ki ne bi du roj ev bi î hefte Cezayir ev müzakereyê Cezayir dibe û Kurd dîsa bê kes dimîne. İnşallah nebe valla min tirsa min eve ye. Rast. Zor spas. Belê niha em biçekî ser Bakura Kurdistanê disa bisekinin. Di van demên dawiyê de ne tenê Partiya Tevgera Neteweperest yani ew Tirkî dibêje MHP hemû partiyên Tirk heta Partiya Komûnîst a Tirkiyeyê êrîşê Kurdan kirin. Êrîşa nijadperest a û faşîstên Tirkan li dijî Şêx Seîd, em ê êrîşê li hemberê komkujiya Roboskî, navê dibistanekê bi navê qesabê girtîgeha Amedê Esat Oktay Yildiran ew ne tesadûf bû. Li çar parçeyên Kurdistanê şer heye û Tirkiye bi salan Bakur, Başûr û Rojavayê Kurdistanê bombebaran dike. Armanca kolonyalîstan tenê ew e ku pêşî li serxwebûna Kurdistanê bigirin an tiştek dî ne divê meriv wê bizane. Belê dewleta kolonyalîst a Tirkiyeyê bi taybetî bi şerê Ukrayna-Rûsya û şerê Îsraîl-Hamasê û derfetê nû dest pê xist, hewl dide ku lîstîk, dagirkerî û qatlîamên nû li ser Kurdan pêk bîne. Ji bo wê jî di sala 2024 an de em bêjin îsal li Bakura Kurdistanê lîstikên nû dijî Kurdan dest pê kirin. Bi rastiyê de li çar parçeyên êrîşekê Tirk û Ereb û Farisan li dijî Kurdan heye. Belê Şîlan xanim min dikarim wê te we pirs kim. Tê gotin ku piştê komkujiya li şerê Xendeqan de li Bakura Kurdistanê şikestin û lawazbûna pkk rû da em bêjin çêbû. Tê gotin ku êdî ciwanên Kurd wekî welatparêzên Kurdistanê bi rêxistin bûne. Ez mereq dikim gelo ew tirs rewşek ku pkk û dewletê bitirsîne û teşqeleb çêbike. Terora dewletê ya Beriya hilbijartinan heremî yên li 31ê Adara îsal li Tirkiyeyê bê kirin ji bo hilbijartinê ye. Li vir çi diqewime? Li gorê vê armancê vê êrîşa li dijî Kurdan çi ye? Kerem ke. Valla Îran û Tirkiye tu carî dost bo Kurd û bo menfaatê Kurd tu carî tiştek baş nekirin. Ev meseleyê hendekan çar pênc meng berê de plan plan programê kirin. Vek ev gazê. Gazê Tirkiye Kurdi li Kurdistan 11 şair text kirin. Hemû li nav program bû. 150 belediye destê destê Kurdi Kurd 80 vezirê parlament heye Kurd e û hendek dikin. Yani ev tunelê gazê li Filistin. Ev stratejî bi rastî gelek vahşî û hîne yani bo Kurd bira ev bibe tecrübe tecrübe bibe. Yani ba plana berê berê hendek ev Recep Tayyip go Kurd heye Kurdistan işte li Osman wextê Osmanî navê Kurdistan hebû Kurd hakkı yan heye me ev dikin. Û bi rastî jî AKP hatta îsta li Komarê Tirkiye yekem car li Kurd menfaatê Kurd gelek kar kir. Eveke hîn Kurd partiyê Kurd nekir AKP kir. Dosyayê Dersim vekir. Televizyonê Kurdî vekir. Û seyyar mahkeme evke portatif mahkeme hatta Kandil nêzîkî Kandil kir. Û çû Roboskî go afû biborin. Tu Roboskî jî ê HDP eve jî nekir. Partiye Kurd bû bo Saddam icazayê bo tezkere nada. Û Amerika şaş bû got çima tezkere nadin hûn Kurd nine. Ev partiyê Kurd Gurcî Gurcî dizane çi ev partî hîne xelkê Stalin. Recep Tayyip jî Gurcî ye. Gurcî ye. Nabû Kurd, Gurcî dibêje îcaze me tune yeke Saddam ev hêrişê Saddam bikin. Amerîka şaş bûbû yanî partiyê Kurd tu carî îcaze bo Kurd yanî menfatê Kurd tiştek nekir. Ev hêndek ev fakir Kurd ev fakir ev gund gund hatibûn. Ber deriyê van hêndek kirin û eskerê Tirk, polîs, îstîxbarat şeş meng sêr dikin. Sêr dikin avana hêndek vedikin û du sê Kleşnikof û du sê ev silah ev dikin. 10,000 ziyatır genç kuştin. Wekî hîn bû. Yani asker Kurdistan'a işgalê ye duem kirin. Û Recep Tayyip piştî hêndek hat Kurdistan ku îşê Kurd xilas bûye. Va bû. Yani mecal nadan Recep Tayyip. Ev proje partî bû li Pentagon. Beyanî taştî gelî Pentagon dixwat ev Recep Tayyip. Nîvro Vezîrê Derve Amerîka. Şev İngilîsî hemû Pentagon hazir kir wekî proje partî şand Türkiye. Bi rastî jî ew hebû, mecalê hebû bo Kurd. Hakkı yani ziman û nezam hînê Kurdistan helikerî çünkü ev mezinkirinê navrestên navîn ev projeye. Recep Tayyip eş başkan. Serok ve ye Recep Tayyip. Û Pentagon ev rêk hatin müzakere kirin. Bo Kurd bi rastî jî ev bo hîn bo başûr gelek fayde jî dibiye. Ev rê vekirî bû hîn gümrük Kürdî çi dibêjin? Nizanim gümrük. Yani gümrük Deriyê Kurdistan em bêjin derî belê. He, li başûr gelek istifadeyê hebû. Bi rastî jî AKP yekem car ev hîne jî û ev Kemalizm û leşkerê Tirk ev eskerî ev kir. Esker derdi de polis sistemê polis hat. Tu car bo Kurd Komarê Türkiye ev kasa fayde istifade bo Kurd nekirdi Lazım bu HDP Selahattin Demirtaş bo Kurd ev bike. Daxwazî bo Kurd bixwaze. Yek tişt bo Kurd nedixwestin. Ev diktatoriyal PKK ev dikir daxwazî ev Apo bira serokê me ev bibe, rizgar bibe. Nezam kî rizgar bibe. Baba tu partiye yan çiye? Tu car bo Kurd tiştek nekirin. Ev seçim kingê hilbijartin dibe bo Kurd ev dibe. Asimilasyon. Ser dike insan evan hilbijartine ev yan asimiley Kurd e. Ev şerê Kurdeke Türk ev dibe. Wekî kayyum. Evan hiç kayyum e. Tu car bo Kurd faydeya nebû. Yani ev bû ev partiyê CHP û hatibûn. Evan hîne van bingehê van CHP ye. CHP çi ye? Ev min her ev vekî numune ev resmi hîn heye. Xelkê Bingöl ev Diyap Ağa. Tey bireve ev resmê van heye. Atatürk û Mustafa Kemal û Diyap Ağa. Ev Diyap Ağa wekî partî piştî Lozan wek kurumsal wek kurumsal ev dirust kiriye CHP dirust kir. HDP ev wekî Atatürk û hîn Diyap Ağa. Ev ihaneti Selahattin başkan yaptırmayacağız. Halbuki ev kasa istifadeyê bo Kurd hebû. Çû Roboskî go afû. Na başkan nekirin. Baba CHP bira nabêjî tu dibêjî. Yani ev kaza zirardan bo Kurd û wekî ihanet kurumsal man. Û. Yanî ev hîne bi rastî ev hindek ev gazeyî Kurdistan e. Zor vahşetê vahşetê zor mezin û 4 milyon Kurd bar kir. Kurd nama, Başûr nama ye. Yek pasdar İran pênc malê heye li Bakur. Dizanin? Eveke min dizanin. Hezaran pasdar li Bakur mal istandiye. Yani ne tane 11 welat ev mezhep mekteb û tişt. Pasdar li Türkiye Kurdistan zapt kiriye. Yani ev kesa ditirsin na İsrail, na Amerika, ne İngiliz'i Kurda ditirsin. Ev Kurd xatara ji İran û Türkiye eva baş dizanin. Bu piştî hendek hîn hat Recep Tayyip hat Kurdistan ku Kurd müşkiley Kurd nama. Hakkı vî hebû. Ev kesa dildarî, dilsoz bû xizmetê Kurd bike nehiştin. E Pentagon paşê Pentagon got Kurd nixwaze li Lozanî cilê Kurdî kincê Kurdî hatin û gotin me Kurdistan nixwaze. HDP hatin ewana gotin em nixwazin. Leyla Zana derkevî li hîn derve Kurdistan muhafız müdafaa Türk dike. Kurd nakin. Abi de hînî madalya jî hilde. Be xatirê Kurd madalya hilde. Xizmetê Türk dike. Yani istifade evan hilbijartin û hîn ev gotine ben du dibêje ev hîn du qisteyê Kurd Kurdistan dibêjin hiç programê ben yek noktayı negoriye. Selahattin Demirtaş bu babê xwe ev hîn kiriye yek program hînî taze derket Tirk jî dijmin bû. Îsta Tirk dibêjin Selahattin xayin e. Na baba ko Apo lê hîne serokê me ye. Apo nezem hîne Kurdiş xetay heye. Ev xetay Tirk pêşdar Kurd dike. Baba Kurd zatî bin zapt rapt e. Çi dixwaze? Yani Selahattin û hîne evan bo Kurd yek zerre faydeye nabe. Zor spas û Şîlan xanim. Belê û Jamoza hêja û hîn li ser wê û çi difikirin nerînê we li ser wê çi ye? Tiştek din jî heye ez bêjim. Hûn dizanin ki û Leyla Zana ji piştê 8 salan axivî dîsa bangê Erdoğan kir. Çima axivî û bi çi armancê axivî di vir roleke dewletê û PKK çi ye? Divê em wê fêhm bikin. Beriya her hilbijartinê û axaftinê wiha tên kirin Leyla Zana ji hilbijartina berê de jî ji heman tişt kiribû. Kerem ke. Belê. Dîrokek Kurdayî 120 sal, 124 sal bi Tirkarê di bin dewleta Tirkiye de pêvajokek dirêj tecrübeyekê Kurdan di van 120 salan de çar serhildanên giring û komkujiyên mezin dîtine. Belê. Û esasên vê dewletê li ser înkarkirina Kurda, tunebûna Kurda hatiye meşandin. Siyasetek asimilasyonê, siyasetek înkarê û siyasetek entegrasyonê yani asimile bike û bi dewletê re entegre bike li ser wan asasa aqlê dewletê ew siyaset her meşandiye. Wexta ku Kurd wan 120, 124 sala wek dîrok deynin ber xwe û jê tecrübê xwe bibînin, wê derkeve ber wan ku Kurd û Tirk bi tuş hawayî bi vî rengî bi wê dewletê nikarin bijî. Wexta ku Tirk derdikevin dibên me pirsgirêka Kurdî çareser kiriye. Rêveberê wan wexta derdikevin dibên me pirsgirêka Kurdî çareser kiriye. Qesta wanê ku di wir de. Bandora asîmîlasyonê û entegrasyonê li ser miletê Kurd gihayî çi astê qesta wê dikin. Ne qesta çareserkirina pirsgirêka Kurd û Kurdistanê dikin. Yanî dibêjin em bêjin asîmîlasyon 50% derbas kiriye ji wan re ev mesele bi bingehîn hatiye çareserkirin bi wî çavî lê dinêrin. Berê Kurda ketiye Ankara û dixwazin êdî bi Kurda bi Tirka re bijîn û bi Tirka re ticareta xwe bikin û mektebê wan de bixwînin, bibin memûrê wan û bibin kadroyê wan ê siyasî û di nava partiyê wan de cî bigirin û herin parlamentoyê bibin, sûndê xwe bixwin û nava parlamentoyê de cî bigirin. Ev ji dewleta Tirk re îşaretên ku Kurd êdî dev ji daxwaza dewletê berdane û riya entegrasyonê beşik mezin girtiye ber xwe û dimeşe. Li gor vê jî helwesta wan li ser me û stratejiya ku îca wê dewam bikin derdikeve holê. Di vir de hereketa PKK û hêza legalî pê girêdayî di vê stratejiyê de karekî dijminane li ser Kurdan meşandiye. Hem di perçekirina dînamîkên Kurdistanê de, hem di valakirina û hilweşandina gundên Kurdistanê de, hem jî di înkara ruhê netewî de, redkirina ruhê netewî de, di redkirina daxwaza miletekî ku bibe xwedî dewlet û xwe bi xwe bi rêk û pêk bike, li ser wan esasan PKK pergalekî pir mezin li ser Kurdistanê stratejiya dewletê meşand. Bi Tirkî meşand, bi redkirina ruhê netewî meşand, bi redkirina daxwaza avakirina dewletekê ya jî statoyek mezin ku xwe bi xwe bi rêk û pêk bike, li ser wan asasa ew stratejiya dewletê entegrasyonê, dejenerasyonê û asîmîlasyonê meşand. Îro em gihane astekê ku li Bakurê Kurdistanê tenê stratejiya dewletê Kurda bi rêk û pêk dike. Ji dervê wê di Bakurê Kurdistanê de stratejiyek netewî xwedî hêz, xwedî bandor xuya nake. Tune ye. Yeko yeko kurdperwer pir in, beşik kurdperwera heye û roj bi roj xurt jî dibe, lê ji ber ku bê rêxistin in û bê rêk û pêkkirin e û rêbaza van jî ke ne diyar e, nehatiye zelalkirin. Yanî milliyetçîtî çi ye, kurdperwerî çi ye, çi dixwazin, li ser çi esasa wê siyasetê bimeşînin û wê xwe wek millet bi rêk û pêk bikin û wê li ser ling bisekinin. Evana ne zelal in. Partiyên ku hene li ser navê Kurd û Kurdistanê ku dibêjin em siyasetê dikin, siyasetên teng, piçûk û Kurda temsîl nakin û ji stratejiya netewî dûr in. Beşa din jî ji xwe me got bi dewletê re di têkiliyê de ye û bi dewletê re vî karî dimeşîne. Yek ji van karê hendeka bûn. Karên hendeka di şikestina ruhê netewî di Bakurê Kurdistanê de noqtak pir girîng e. Selahattin Demirtaş pişt perda karê cinayeta û qetlîama xendeqa zelal kir. Got ji bo ku Fethullah û dewlet bi qad û beşek ji dewletê ku kudetayekê li Tirkiyê çêbikin, wan kadroyên dewletê di Herêma Kurdistanê de ku xwedî hêz in ew û PKK û dewleta Tirk bi hev re şerê hendeka meşandin û ew qetlîam pêk anî. Ev ya gotina Selahattin Demirtaş e. Selahattin Demirtaş demek serokê tevgera PKK'yê legal a Bakurê Kurdistanê bû. Ev di mehkema Tirkan de vê gotinê dibêje. Yanî dibêje dewletê û PKK bi hev re bi hezaran Kurd dînamîkên Kurda qetil kirin, kuştin, malê Kurda bi ser serê wan de xera kirin û nêzîkî milyonek Kurd jî koçber bûn. Ev stratejî belê. Wexta ku îca em vê stratejiyê ku li ser Kurda dimeşê bînin ber çavê xwe, em ê îca îroyî li ser Kurda di pêvajokên hilbijartinan de çi dimeşin. Em ê wan jî binêrin. Hilbijartinên parlamentoya Tirkayê ku li ser Kurda û ku deng ji Kurda dixwazin ev partî û Kurda ji xwe re dikin dikin enerjiyek entegrasyonê bi ruhekî bi ruhekî entegrekirina Kurda bi dewleta Tirk re ku Kurd bingeha veqetandinê û avakirina dewletê bi dest nexînin li ser wan esasa tê meşandin. Di wir di li pişt perdê lîstikê ku dimeşin piraniyê wan em em belkî armancên wê ya jî hedefên wê ferq dikin lê em pişt perdê ji ber ku nabînin em zelal ji miletê xwe re nikarin derxînin ortê. Ya din jî kê hilbijartinên herêmî nin. Hilbijartinên herêmî di eslê xwe de ji hilbijartinên parlamentoya Tirka 10 qat girîngtir in. Lê cambazî û hesabên rantê ku li ser berjevendiyên ewa dimeşin, hizba dimeşin û wan têkiliya dimeşin, wexta tu li wan dinêrê ku di wir de jî mesela kurdî taloq bûye, ji ortê hatiye rakirin û ticaret li ser li ser wan ranta û li ser wan hesaba dê meşandin. Ew jî daxwazek dewleta Tirk bi xwe ye. Bira Kurd di di birêk û pêkkirina bajaran de ku xwe bi xwe îdare bike, bingeha parastina zimanê xwe, çanda xwe û kurdperweriya xwe biparêze, wê bingehê bi dest nexîne, riya rantê û riya tîcaretê û riya berjewendiyên grûbî derdixîne pêş û li ser wan esasa wê dimeşîne. Ev jî pergalik tevgera legal a PKK-yê ku vê îmkanê dide destê dewleta Tirk a. Ê Kurd wexta ku stratejiyek wan î netewî li Bakurê Kurdistanê tune be û ne xwedî hêz be, nikare zimanê Kurdî jî program bike, nikare parastina çanda Kurdî jî program bike. Û nikare xwe bi rêk û pêk jî bike. Ev nexweşiyek pir mezin di Bakurê Kurdistanê de ku em rû bi rûyî têkçûnê nin. Eger ku Kurd roj berî rojê pêşiya van xeteriyan negirin û li xwe venegerin û wek netewekî li ser axa xwe xwedî li berjewendiyê xwe nî netewî dernekevin, wê roj bi roj ew hest û ew ramanên wî miletî, ew dîroka wî miletî û ew çand û zimanê wî miletî wê roj bi roj zayîf bibe û wê here. Îro gor lêkolînên min ê ku ez li ser Bakurê Kurdistanê dimeşînim, tiştê ku tên destê min ji 20 salî piçûktir di navbera kal û pîr û wan zarokan de danûstendinên ziman nemaye. Zarokên ji 20 salî piçûktir kesek ji wan bi Kurdî êdî napeyive. Têkiliya wî bi pîrka wî re nayê meşandin ji ber ku pîrka wî kalkê wî bi Tirkî nizane. Ew jî kêm Kurdî nizane. Ev şikestin di navbera Kurdan çêbûye. Wexta di nava nesîlan de ew pira zimanî danûstendinê bişkê ew milet rû bi rûyî têkçûnê ye. Divê rewşenbîrên Kurda, zanayên Kurda, siyasetmedarên Kurda, rêsipiyên Kurda, aqilmendên Kurda vê rastiyê bibînin û li civata xwe vegerin, zimanê xwe geş bikin. Qe nebe, qe nebe zimanê xwe ji nû ve di mala de, di kar û xebatên xwe de, di danûstendinê ticaretê de wî zimanê ji nû ve geş bike û li ser ling bihêle. Ji ber ku miletek wexta zimanê xwe winda bike, ew milet winda dibe. Şansê wî nî ku ku dûdirêj li ser ling bimînin namînin. Ji ber ku ziman nasnama wî ye. Bi wî zimanê ew milet tê bi nav kirin. Yanî Kurd bi bi Kurdî tê nav kirin. Û dûr de dimeşe. Ji ber wê jî kê divê divê ev çîk bibe. Hêla din a rojane tiştekê ez dikarim li ser bisekinim. Ew jî. Derketina Leyla Zanayî piştî heft sala ku hepsa bin çava de bû, hepsê de bû û gotin jêr qedexe bû û piştî heft sala derket û mesajin dan. Selahattin Demirtaş di parastina xwe de mesajin dan û van roja li ser jina Selahattin Demirtaş jî mesela ku li Stenbolê bikin aday guftugo dimeşe. Wexta ku em vana gişa tînin cem hevdû mesajên Selahattin Demirtaşî ku danûstendinên çareserkirina pirsgirêkên Kurd û Kurdistanê de ku Abdullah Öcalan dide nîşan, adres wî dide xuyakirin, ji dewletê re dibêjim muhatabê we ew e bi wî re bidin û bistînin. Leyla Zana jê derket tesaduf nîne viya. Ew jî piştî heft sala derket, gotina ku ji devê wê derket negot çima ev heft sal min dengê xwe dernexistî ji bo çi ez deng dernaxînim. Dîrek got muhatabê dewletê Abdullah Öcalan e, divê dewlet bi Abdullah Öcalan re rûnê û vî karî bimeşîne. Ê Abdullah Öcalan jî Îmralî bi dewletê re di hembêza dewletê de ye. Ê ev tabî ev tabî ewekê ji me re derdixîne holê. Û îhtimalek mezin in ku jina Selahattin Demirtaş Stenbolê bide nîşan ji bo ku AK Partî li Stenbolê qezenc bike. Wê denga ji 5%-6% wê bidin wê jinikê. Wexta bidin wê jî wê CHP 50% denga wexta winda bike wê AK Partî qezenc bike. Li pişt perdê li ser van berjevendiyan ez bawer im ku Abdullah Öcalan ji ber ku zilamê îktidarê bi îktidarê de têkiliyê de yê. Abdullah Öcalan û Leyla Zana û Selahattin Demirtaş li ser van hesaban li hev kirine bi dewletê re. Wê Selahattin berdin hinek dawa wê nerm bikin û wê ew jî ji AK Partiyê re rêyek îktidarê vekin û li ser wan hesaba wê hinin dîsa lîstika li ser Kurda bimeşînin, Kurda bixapînin û ev demek din wê bimeşînin ku îca Tirk ji nû ve dîsa li ser Kurda stratejiya asîmîlasyonê û înkarê û redkirinê û entegrekirinê wê bi dozek çi hawayî bimeşînin wê were bimeşandin. Ev tepkiya ku ew nîjadperestên Tirkayê ku êrîşî Kurda dikin û bi zanistî êrîşî Şêx Saîd dikin û gelek kesê din dikin û van teşqela derdixînin ji kê di vir de ewana xuya dikin. Divê meriv vana ji kê deynî cem wê û bi hev re şîrove bike. Yani gotina min li ser vê ev e. Lê li ser ew ê ez dixwazim çend gotina bêjim. Wexta me jî kê derbas dibe ez bawer im. Belê rast. Li ser mesela Amerîka û Rojhilata Navîn ji ber ku aniha nuqta herî girîng ew e. Bakurê Kurdistanê cenazeyeke di destê me de ye em ê çawa bikin ji wî cenazî hîna nebelî ye. Yani ew em wê li wir bihêlin. Mixabin em di wir de têk çûne. Li destkeftinê me ne ku îro zînde hene li Başûrê Kurdistanê divê em mesela têkiliyên Kurdan û Amerîka pir girîng bigirin. Ku pêşeroja me di wan têkiliya de yê. Eger em wan têkiliya ji winda bikin, ji tu şansê me di Rojhilata Navî de di nav van barbara de ku em li ser ling bikaribin xwe biparêzin tune ye. Yani vêya Kurd divê vêna baş bizanibin. Amerîka di dîroka xwe di têkiliyê wan û Kurdan de gelek xete kirin. Xeta yekemîn dema ku Seddam ket û Amerîka destûrek ji Iraqê re çêkir û gazî Kurda kir ku werin bi Iraqê re federasyonê ava bikin. Wê çaxê Kurd de facto axa wan di destê wan de bû, ji xwe li ser axa xwe azad bûn wek dewletek de facto tev digeriyan. Kurd mecbûr kirin ku bi Iraqê re bibin şirîkê avakirina Iraqê. Kurda her çiqas daxwaza veqetandinê kiribin ji Amerîka pêşiya wê girt û Kurd mahkumê Iraqê kirin. Di wir de Amerîka xetak mezin kir. Xelatek mezin kir, belê. Destûr ji Iraqê re çêkir, nebû garantorê destûrê. 50% destûr îro nayê bikaranîn. Sebeba wê dîsa Amerîka bû, destûra ku çêkir gerek garantorê wê destûrê bûna jî. Ew jî nemeşiya. Ê musluxa jiyana Kurda di destê Iraqê dihişt. Iraq mûçeyên pêşmergan û ê karmendên herêmê û budça herêmê nade û Kurd mahkûmî tehdîda birçîbûnê kir, di wir de jî xeletiyek mezin kir. Di şerê DAIŞ de Kurdan herêm bi serê xwe parastin, artêşa Iraqê herêm neparast. Kurda bi hezara cangorî dan û bi deh hezara seqet û birîndar bi dû xwe dihişt û ew herêma madda 140 jikê ku di bin destê Iraqê de bû ew jî rizgar kir giş carekê ji destê DAIŞê û bi xwe ve girê da. Û Kurda got em me hem Sunî tecrûbe kirine hem jî Şiî tecrûbe kirinin û di dîroka vê tecrûbeyê de em tê gihîştin ku em bi Ereba nikarin bijîn. Em ê dewleta xwe ava bikin, daxwaza me ew e û tecrûbê me vê didin me. Amerîka dîsa ji wan re got bisekinin, nehişt. Hember referandûmê derket û piştî referandûmê jî ew desteka ku da Tirka û Îranê û Iraqê kir ku dorpêçik bê ser Kurdistanê û ku Kurdistan bêhtir cîlê teng bibe, Kerkûk di nav de ew herêma madeya 140 ku bi carekê gişî winda bike. Evana tecrûbeyê me nî bi Amerîkayê ku derbên ku li me ketinin divê em vana yek bi yek ji bîr nekin, bizanibin û li gor wê têkiliyê xwe li ser çi esasan em ê bi Amerîka re bimeşînin divê em zelal bikin. Rast. Eger ew mercê me hebe, ew mercê me hebin ku em zelal bikin. Eger em zelal nekin û dîsa wek çawa wek binçav bikin û mecbûrî gelek daxwazên wan bibin, wê dîsa me ji xwe re bi kar bînin û taliya telê wê me ortê di nava van gur û wawî ku keftara de bihêlin, wê rewşa me bi gelekî xerabtir bibe. Viya pir girîng in. Rast. Zor spas ya Şemus. Ele û Şina xanım divê ez pirsê dî we bikim divê pîvanê rewşenbîr çi bin? Bi qeynê çend rewşenbîrên Tirk ên ku pîvanên rewşenbîrbûnê bi cih tînin yên mayî rastgir, çepgir, senteziyên Tirk Îslamî û metparezên Tirk antî-Kurd in an jî rasterast dijminê Kurdan in. Di Komara Tirkiyeyê de dîroka wê de 100 sal e di rejîmê de zêde guhertin çênebûye. Di rejîmekê bi wê rengê de ji nijadperest û faşîsta rewşenbîr dernakevin. Dîsa rastgir, çepgir, Misliman û komûnîstê Tirkan ji hê jî bi kûr bi kûr îtaatê Mustafa Kemal dikin. Ew rewş bandorayê li hinek Kurdan jî dike û li diwên ji Kurdan re ispat bikin ku Kemalîzm baş e. Divê em wan Kurdên bêşerm û bêrûmet eşkere bikin. Ji ber ku wana hê bandor li ser gelê Kurd dikin. We wê mehê pêncê û çilê we nivîsê nivîsandibû ku we gotibû çima Kemalîst nikarin bibin rewşenbîr. Belê pirsgirêkekê rast e. Niha û pirsa min ew ye, ma parastina Kemalîzmê wek rewşenbîrbûn e. Helbet ew ne tenê ji bo rewşenbîrên Kurd, ji bo rewşenbîrên Tirk jî derbasdar e. Ji ber ku yên ku ji xwe re dibêjin rewşenbîrên Tirk nikarin Kemalîzmê bi ser bixin, di wan demên dawîn de hinek Kurd jî bûne aligar û parêzvanên Kemalîzmê. Rewşenbîr di wê çawa be an jî pîvanê rewşenbîr çi be? Kerem ke. Valla min berê 15 sal li yek makale nivîsandibû. Belê. Li makale mitim li Tirk, li Tirkiye hîn nebe, rewşenbîr nebe. Û min ev bahs ev kiribû, dûr û dirêjayî min bahs kiribû. Ev wextê Osmanî her tim. Devlet yani devletê hîn yani iktidar wekî Ewropa nebû. Mesela li Ewropa hîn heye bêjin kral kral Kurdî çi dibêjin? Kral yani şah bêjin. Belê. Bine ev soylular, soylu heye. Bine ev Belê bina aristokratê belê belê rast. Aristokrat. Pişte bina vî hîn get tabaka tabaka ye. Belê rast. Li cîhan hemû şoriş burjuvazî çêdike. Êtir Tirkiye burjuvazî yani îsta belkî heye bes evane jî rewşenbîr nîne. Yani çi dibe her tim dibêjin bi asker. Mesela li Tirkiye li wextê Osmanî jî qazan ev dikir, qazan bilind dikir Yeniçeri. Paşê asker. Asker her tim CHP mesela yekser digot devlet sahibe heye. Sahibe heye. Sahibe yani asker e. Ev tu hînî ev partî navê çi bû mir. Yek serekvezîrê Tirkiye got min zanistim ev hîn bûm reîs cumhur bûm zanistim ki ev sahîbê Tirkiye min im. Rojê duem asker hat göçekim git ke sahîbê Tirkiye em in. Her tim kingê problem bû digotin asker. Reform asker dike. İkinci Mahmutê Duem. Wextê ev mesela reform û hemû dibe ev jî li Almanya ev dibîne komutan. Komutan tîne. Û her tişt devlet mesela ev Jön Türkler li derve dixwînin devlet hîne pereyê van dide. Ê asker jî pere li devlet hildide. Ê hemû girêdeyî devlet in. Mesela niha dibêjin a Recep Tayyip ke biçe CHP hîn gora Selahattin Recep Tayyip ke biçe maşallah demokrasî tey. Tirk û demokrasî tu car demokrasî li Tirkiye nehat. Çünkü nizanin. Burjuvazî nebû. Aristokrasî tune ke daniştin mesela li hîn yekem car li İskoçya hemû ev rewşenbîr li cîhan li İskoçya dest pê kiriye. Û Nobel ev hînê madalyayê Nobelê jî ziyatir ev kîmya û fîzîka van hildabûn. Çünkü karê van difikirin. E şimdi li Tirkiye fakirin, xelk fakir e li Kurdistan Başûr jî mecbûr in ker bikin. E kerger jî hîn neke. Şoreş neke. Kapasîteyê van tune ye. Li Tirkiye Mustafa Kemal ev dibiye em mîtîng dikir ev li hîn dijî hikûmet. Esker û xelk dest û dest biçin iktidar. Yani ava medetê van asker bû. Hükmü askeri dihat xelk ev dirde çepler lê dide. E eğer ki asker ev dibe halîkerî ke insan gözleri bike. Gelê asker biçe hükümet. Ya hîn nebe rewşenbîr nebe. Rewşenbîr li üniversite dibe. Halepçe katliamı Halepçe bû üniversite kabul nekir ke li Halepçe katliam bûye. Jenosîdê Türkiye kabul neke. E ev üniversite ev müfredat müfredat faşizm. Ev wextê ikinci Mahmud ev Almanî. Almanya şerm dike ke bêje Hitler. E Atatürk talebeyê Hitler e. Belê rast e. Hêşta diçin Anıtkabir medet ev dikin ke bira kem Atatürk vere. Hemû CHP Kurd hîn parlamento hemû li CHP bû Ahmet Türk jî. Ahmet Türk, Osman Baydemir hemû niyazê van li Tirk aynê Giyap Ağa û Atatürk. Evan li CHP û hatine rewşenbîrê Kurd e weke parlamenter e. Hêşta rewşenbîr nebûne. Hêşta dibêjin Atatürk hemû 119 Kemalîst in. Diçin swendê xwe yê dixwin li parlamento. Hînê ev navê çi bû yekê Aydar ev navê çi ye? Ev jî cuda bû. Mutetek ev bû. Ev jî li parlamento wezîr bû. Paşê got em li parlamento ew bûn qezenc kirdin li hilbijartin. Niyazê me tu car Nebû ke bo Kurd daxwazî bikin. Nebû yanî ev Kurdiş ev xetayê Kurd mesela ev sosyalîzm ev mesela piştî 80 rewşenbîr yani komünîsteke. E komünîst çi bû? Ev devlet ke îcaze dide ev kîtabeken Lenin û Stalin û Mao, Troçki ev me dixwînd Devlet îcazeke dide ve tercûme dike. E paşê me fêr bûn helîkerî gewretir Lenin bo Atatürk kiriye. Atatürk, Stalin yani û Küba Küba heykelê Atatürkê ye. Cahil û cüheyle Lenin. Lenin cahil e. Stalin qatil e. Troçki ve mesela entelektüel rewşenbîr Troçki ye. Ev jî Troçki xayîn e. Döne Kauski, Kauski bakila rewşenbîr e. Me bi xelet fêr bûn. Ev çi bû? Mesela li Kurdistan Bask. Bask û ev hînê Rûsî, ev cahîl û cuhêle Rûsî, ev sosyalîzm e. Bas û Kemalîzm hin xirabtir kirin çunkî tercîhen ev kîtabı keyfê xwe yan tercûme dikir û Tirk sosyalîst bû, Arab komünîst bû, Tude Farseken komünîst bû, Kurd ev dikirin. Saddam şoreşger bû, hîn devrimcî. Xumeynî Sosyalîst e, devrimcî. Mela Mustafa Kurtuluş Savaşı ya rizgarkirina şerê rizgarkirin dikir, ev ceş e. Min gotim maşallah Saddam sosyalîst e, Xumeynî jî devrimcî ye. Yani min ew ka gotim bes e. Mela Mustafa li Kurdis xizmetê birastî Mela Mustafa xizmetê bi Kurd wekî nimûne ye. Hîn bû yanê ev kesa vîzyoner. Mesela li Kurdistan hêşta ev hînê heye, qise heye. Her qiseyê vî yek kitab e. Gotin me şerm bikin. Hîn dibêjin Küba komünîst Küba. Fidel Castro ev hîn Che Guevara Fidel Castro ev kir. Firot. Kuştinê Fidel Castro yani şoreşgerî ew biratî, solidarîte tu carî nebû. Em me dît. Hîn glasnost bû, cahîl cuhêle bêlav û dinya bûn. Mafya, fuhûş, yani ev kese rezîl a Çîn. Yani ji Merkel û Putin ev sosyalîst bûn. Merkel jî ev jî. Na Kurdistan nabe. Çima? Îstîkrar. Îstîkrarê navrasta navîn xirab dibe. Baba kîngê kîngê îstîkrar bû? Sed sala hûn ev 80 şabî tankê tankê Almanî hat Kerkük. Maşallah kîngê îstîkrar bû li navrasta navîn? Ev 100 sala ev hîn xirabtir bû. Yani hîn nebû yani çi bêjim? Ev e min dîsa axir bibikin yani ew kesa bû min biborin carna hêrs dibin. Bi rastî ev em hefte zor mühim e. İnşallah ev tirseke ev min ê Cezayir valla zuruf zor xirab e. Bi rastî yek ev taze dizayn dikin cîhan. Dizayn dibe global dizayn. Bes tirsa min ve yekê ev dîsa Şatul Arab bibe ve em li biçin çiye. Fermo kek Şêxmûs. Belê û zor spas û Şilan xanim bi rastî û wextê me jî ê pî bûrî. Û pirsekî min û kek Şêxmûs ser û Demirtaş hebû lê we behs kir we behs kir û seba paraznameyê wê û yê û dadgehê da û yanî hîn heke dixwazin û ser vê tiştekê bêjin heke na û bername daviya bernameyê de heke hîn tiştekê dikarin bêjin û bi kerem ke. Ez ê hinek li ser Tirk û rewşenbîrî. Belê. Ez ê ser wê bêjim ser li ser parastina Serhedîn ez bawerim min We got belê. Min gotinê xwe gotin tiştekî din ku dubare bikin hewce nake. Rast e. Niha di dinyayê de her milet divêtî bi organîzasyonên xwe yî ku xwe îdare bike divêtî bi wan dîtiyê û ji xwe re organîzasyonên xwe ava kirine. Yanî dewleta xwe ava kiriye. Milet ji xwe re ew divêtî dîtî îhtiyaceke ji xwe re ava kiriye. Li wexta ku em li Tirka dinêrin tam tersê wê ye. Tirka pêşî dewlet ji wan re hatiye avakirin û dûrê îca dewletê miletek, zimanek, dîrokek û axek peyda kiriye. Rast e. Di wir de di wir de seqetiya herî mezin yek jê ew e. Wexta ku tu dewletekê ava bikî û bingeha wê wê dewletê tune bi, milet tune bi, tê çawa bike? Tê bi darê zorê û bi îmkanên dewletê û bi metodên asîmîlasyonê tê ji xwe re miletekî çêbike. Zimanê te tune bi, tê ji zimanê dora xwe bidize û ji xwe re zimanekî çêke. Û dîroka te tune yî ji ber ku bi navê Tirk Di dinyayê de di dîrokê de axek tune ye ku li ser dîrok derbas kiriye. Ew çîroka wan ê ku dibêjin em ji Orta Asya hatinê çîrokek derew e. Ji Îtalya hatî. Ew belê ew mesela Asena gur û pêş rê rê nîşanê wan dayê û hatine û deriyê nizanim çi ji wan re vebûye û derbasî roja ew ê bûnin Anatoliya bûnin çîrokek Îtalyan e. Gurê ji xwe re girtine kirine misyonek û bi ser wê meşandine. Çi qeys qehremanê ku bi nav û deng û xwe tarîxa xwe bi wan ve girê didin hemû ya Kurd in ya jî kê grûbên Kafkasan in. Tu eleqa wan bi Tirka tune yê. Dîroka Tirka dîrokek 120 sal e. Di dema Osmaniya de di nava Împeratoriya Osmaniyan de Tirk grûba herî Aşağı jêr dibêjin en alt grûb. Ya piçûk bû belê. A piçûk e ku qet ti padişahên Osmaniya gotinin vê grûbê nêzîkî împaratoriyê nekin bira di nava împaratoriyê de jî cî negirin. Ji ber wê jî yek padişah û yek paşa û û walî û qaymeqam û her nizam tu çi bêji di temsîla Osmaniya de Tu yekî Tirk nabînî, tune yî. Padişahê wan xwe jî Osmanî Tirk nebûn. Padişahê wan jî Tirk nebûn. Yek ku dewlet jî ava kirinin hemû ya Boşnaq in, ya Arnavut in, ya Çerkez in. Yani ji van grûbên ku ne Tirk in, grûbên din in. Ji wan dewlet hatiye ava kirin û dewlet Tirka xwe ava nekiriye. Dewleta Tirka ji pirsgirêkên demê piştî şerê yekemîn ê dinyayê û şoreşa Oktobrê yanî Ekim Devrîmî dibêjin ya jêrê ya Lenîn. Dewleta Tirka berhema şoreşa Lenîn e. Ji ber ku heta 1916 û 17 dinya di Rojhilata Navîn de ewa Sewrê heye. Peymana Sewrê heye. Dixwazin ku Sewrê de Ermenî û Kurd bibin dewletek û li ser Tirka jî kê dan û stendin tune nin. Yani heta İstanbul hatiye parvekirin, gelek herêmên din hatine parvekirin. Yunanistan, İngiliz piştgiriya wan dike hatine heta ber Ankara. Hemû deşta Qonya jî nav de gişt diket destê Yunana de ye. Lê ew şoreşa Oktobrê ji bo ku ew şoreş ber bi Rojhilata Navîn de derbas nebe wek tampon herêmek dewleta Tirkî bi riya emperyalîstan hat avakirin. Awantaja ku ew qedroyên ku Almanan di nav artêşa Osmaniya de wek genç subaylar grûbî jê dibêjin. Avakirina wan grûb ew grûbaya tînin û bi wan dewletê ava dikin. Di katlîama Ermeniya de çi qas qedroyê wan ê ku îdam û cezayê 15 sal, 20 sal girtinin wana hemûya ji hepsê derdixînin û dikin kadroyên dewletê û Mistefa Kemal dewletê ava kirin. Îca di dewletik ku her tiştî wê ava kiriye, rewşenbîr jî wê çêkiriye, borjuwaziyê milî jî wê çêkiriye, dewletê çêkiriye. Mal û milkê Rûma û ê Ermeniya û ê Yahudiya dest danînin ser û danin malbata û bi wan malbata mesela Qoç û Sabancî van malbatên ku hene hemû bi mal û milkê Ermeniya û ê Roma û bi ew bûnin dewlemend û bûnin borjuwaziyê millî ê Kemalîzmê. Çi qeys rewşenbîrên Tirkayê ku bi navê rewşenbîrî tev digeriyanin hemû peyayên resmî îdeolojiya dewletê ne. Di Tirkiyê de rewşenbîrî ne esasên wijdan wijdanê civatê de hatine ewkirin. Di ser esasên îdeolojiya Kemalîzmê û wijdanê dewletê de hatine avakirin. Wexta dewlet ji wijdan pê re tune be, rewşenbîrî jî ji xwe tune ye. Li ser van esasa ew hatiye avakirin. Dîrokek balkêş e, dîroka avakirina dewleta Tirk û mesela mîrasa Osmaniya ku çima ji van re ma. Ew noqta pir girîng e. Tu alaqa Tirka bi Osmaniya bi hev re tune ye. Osmanlî ne Tirk in. Na. Lê lê ev 120 sal wê dewletê ev propaganda meşand û dîroka 600 700 saliya Osmaniya ji xwe re kir tarîxek wek malê bavê wan û ji xwe re meşandin. Ev di nava Osmaniya de bi dehan miletên pir mezin hene. Û Kurd yek ji wan îskeletên herî mezin in hemû axa Kurdistanê bi mîr û axa û begên Kurdistanê hatiye bi rêk û pêk kirin. 400 500 salî Osmanlî di Kurdistanê de Kurd îdare nekirine. Kurda xwe bi xwe îdare kiriye. Lê dîrok tersê wê hatiye zîvirandin. Ji ber wê min xwest ez di vê nuqteyê de hinekî zelaliya bînim ziman. û ez bawer dikim ewa me wa diqede em du saet û nîvik programa me dimeşe. Gotina min ê dawî jî bira ser wê asasî bê bi dawî kirin. Û ji Şîlan Xan re jî zor spas dikim beşdarî programê bû bi me re bi min re me ve bir parve kir ev program. Û kek Gelek xoşkal bû. Belê zor spas dikim. Kek çiya spas dikim ji te re jî ji bo programê. Spas û bi Şîlan Xanim tiştek heye hîn daviyê bêjin. Û spas dikim ji temaşevanên me re jî silav û rêz ji we re. Min ev dixwazim bêjim. Fetvayê Xumeynî dizanin bo Kurd kafir e. Ê ev fetva maye hêşte. Kurd kafir e bo Sunnî jî bo Alevî jî. Ê li navrasta navîn ê 88 prosen yanî 188 Sunnî 112 Şia heye. Bo Şia jî bo Sunnî jî Kurd kafir e. Eğer xizmetê Sunnî bikin baş in. Eğer xizmetê Şia bikin bo evan jî baş in. Yani bo her du alî jî Kurd lazim e bikujin. Yani Kurd insan niye. Bervî dixwazim bêjim ev dînê İslam faşîzm e. Em hemû Quran xwendine. He? Ev vegerandin min li Swêdî xwendim Quran. Quran li Swêdî jî heye. Ev pênc dîn yani hîn Swêd hîna dibêjin fêr bibin. Min pêncê jî xwendime. Li tika dikim Kurd bire İslamî berdin. Ev dîn faşîzm e. Carna min ev li parlamento hîn bû Swêd. Min ev gotin ev respekt yani ev bike. İhtiram bigirin. Min min ihtiramı İslam nagirin. Duru jî nakim vekî hîn. Ev fetvayê hîn heşta maya. Doktor Kasım da ev mirdine mirine Xumeyni ev 40 roje. Dizin çilê derkevî ev mühim e. Ev dikin. Pîroz kirine Xumeyni ev roje 40 pir bû ev roje Doktor Kasım da kuştin. Ev kasa zol û zulm hatin û hîn yani ikna kirin hezar dûrû kirin. Ev jî çû. Yani bawer kir çû. Yani insan bawerî ben ev dûrû ben zor zor e û min ihtiramı İslam nagirim. Û ricayê ku ev dik bere digotin tamam bapîrî man pîre cîran pîre ev bikin ihtiram bigirin. Baba em jî pîr bûn bese çi ihtiram? İhtiramı min bu İslam namaya. Min ev çar parça ev İslam ev 57 welatê İslam heye. Min ev siyî tane min geriya kolatî, pirsiyî, zulüm, vahşet Müslüman li Müslüman direve. Baba ev digotin ev refah rahatî li İslam e. Derev dikin. Hemû dereve. Tika dikim Kurd ev İslam e Arabeken ev iman inancı İslam berdin. Faşizme tu istifade bu insan, hakkı insan, bu jin hiç jin insan niye? Bervi min ihtiramı İslam nayirim. Xun bi xun pir bu. Bira bir respekt ihtiramı min bigirim. Zor spas. O kek şeyh mizu kek çiya. Gelek hoş geldin. Gelek spas. Zor spas em spasiya mêvanê xwe hêja û Şilan xanim û Şeyhmûd Özengîr dikin em ê bernameyekê din dîsa bangê wan bikin û pir spas Şilan xanim û pir spas kek Şeyhmûs ra. Spas êvara we bimîne xweş zor spas dikim ji we her duwarê jî. Zor spas ser sera ser Belê. Temaşevanê hêja û bernameya me li ser rewşa dawiya Kurdistanê û lûstikên nû li ser Kurdan û Bakura Kurdistanê li vir qediya. Ez ê demek nêzik da bernameyekê dîn û li ser û dengê dîrok û çanda Kurdî da ji we re pêşkêş bikim. Zor spas bû guhdariya we û nav xweşiyê de bimînin û bi xatirê we.